Ez çi bikim tu ji min dîrî Pir şîlano mêrg û çîmen Ez çi bikim ji min dîrî Ez çi bikim tu ji min dîrî. Em Kurd çend şiyayîne di êk deng bîn. Çawa? Êk dengiya Kurdan em bêne ser te amaje pê kir ku gelek ya pêtiviye em hemî Kurd êk deng bîn. Li vêrê tu êk dengiya me çawa dibînî? Tu dibînî ku em şiyayîne hemî em hemî êk bigirîn û em hemî êk deng bîn yan jî ne? Helbet hemû gelê Kurdistanê bi hevdu hest dibin û tu niha ji her Kurdekî pirs kî tu amadeyî hîro piştgiriya navçeyeke Kurdî were wêrankirin tu amadeyî piştgiriyê wê bikî wê ji te re bêjê belê. Kurd hemû jîhatîbûna yekbûnê cem wan heye. Ji ber bi sedemê gelek zehmetî û gelek êş û gelek bûyer li wan hatî derbaskirine ev tişta cem hemû welatiyê Kurda heye. Lê piçek yanî tiştekî normal e ev nakokî yanî wê her dever de hene lê mirov gerek ji bo yekbûnê ji bo berjewandiya bi gihîştî piçek tenazul bike ser hinek tiştên yanî biçûk û em girêdayîne bi berjewendiyê bi rastî. Eger em bihîne ser pişikdariya hêzên nîvdewletî bo bajarê Kobanê bi çi şêweyek bûn? Ez dibêjim gerek bi şêweyekî rêxistinkirî be. Ji ber wextê bombebaran werin avêtin digele bi hinek cihên hesas DAIŞ'ê gerek ev tişta were tensîqkirin. Artêşê Azad re bi bi hêzê hay nihay şer dike, hêzê bejayî ê şer dike, gerek em bêjin wek îtîfaqek mekaba wan de hebe. Ji ber hîro tu bombebaraneke ezmanî êrîş kî û ev sûd negire yan nehêlê êrîşê DAIŞ'ê paş ve biçe, bê wate dibe va bombebaran kirana. Belê. Kagir berek bêne ser metirsiya çekdarên tîroristî yên DAIŞ di nûke de li ser Kobanê çend metirsî heye? Bi rastî metirsiya xwe zehmet e. Yanî ez tiştekî tenê heye Kurd Kurdê Kobanê yanî hemû derketin nebû wek Şingal. Belê. Yanî piçek piçek yanî siviktir bû. Yanî mirovê gelê me yê Kurd sûd girtin ji serpêhatiyê hate ser xelkê Şingalê. Hemû çûn. Lê hîro ez karim bêjim. Kobanî wek em bêjin navçeyeke stratejîk e. Hîro were were rûxandin, were dîkeve dest çekdarên DAIŞ'ê wê wê pir encamên neyînî çêbibin ser hemû Kurda û mersela êno tu ji nû ve Hêzê xwe yekî û werê êrîş bikî wê zehmet bê. Wê demek jî bixwe ez bawer im. Belê. Kak Rêber vêrê çi giring e ya pêtivî ye em bikin da ku bajarê Kobanê neyete rûxandin wekî cenabê te amaje pê kirî? Wek me got yanî tiştê herî baş gerek em bêjin hîro tiştekî yanî em bêjin baş bû, erînî bû wextê em bêjin Encûmana Neteweyî ragihand hêzek xwe leşkerî lê ev tişta ne tenê ne kafî ye ez bawer im. Gerek ev tişta bileztirîn were amadekirin û were pêkanîn. Ji bo em em pir xwe mijûl nekin yanî bi bi axaftinan û em bêjin em ê hîro wilo bikin û wisa bikin gerek hemû tişt bi rengekî zindî be û pratîk be. Ne tiştekî em bêjin were gotin û Te ji ber hîro te çi çiqas bêjî îro siba îro siba ez e bikim dem nîne. Ne dema mirov bi rengekî fereh û yanî bêjî ez kê wilo bikim wilo bikim. Hemû tişt gerek leztirîn bê. Belê. Belê peywendiyeka digel me de kekê Barzan fermo. Êvarê baş birayê berez im. Baştir û xweştir. Birayê berez destxweşî tiwereke lê dikim. Bi rastî tiwereke li şênê xwe yê de ye û zor bi xêrhatinê ew birayê berêzeş ekem. Belê. Li wê re pirsyar im bo birayê berêz. Belê. Aya hizbekanê her çar parçeyê Kurdistan e. Belê. Be Yekêtî û be Partî û be YPK û be PKK û be her hemûyan e. Aya berpirs nîn li ber dewê mêjû de emroka ke DAIŞ îstîfadeyekî zorê li ême kirdiwe. Min bi belgewa ew qiseyê bo ekem. Bo nimûne YPK hat bo Şingarewa bi alemê hizbekey xweyewa. Bo nimûne Partî bi heman hala. بۆ نموونە یەکێتی بە هەمان حاڵە لە منتەقەی کەرکووکایە. یەعنی بەسیترین شت ئەمڕۆکە ئایا ئێمە پێویست دەکا شەڕی حزبایەتی ناو خۆمانەوە بکەین یان پێویست دەکا ئێمە لە بەرامبەر داعشا بوەستینەوە؟ بۆ نموونە بەم ئاخیرەکە کە نێچیروان بارزانی دوو بەرپرسی یەکێتی لێرە تۆمار تۆمەتبار کرد، ئایا ئەمە گا ئەمە بەغا یان عەرەبەکان یان داعشەکان گاڵتە بە چارەسەرکردنی کوردا ناکەن؟ ئایا ئێمە ڕاستیەکە ئێمە بەڕاستی ئێمە کۆیلەی عەڕەبەکان و داعشەکان نین کە داعش ئیسفادەمان لێ دەکا و کە عەرەبەکان ئیسفادەمان لێ دەکەن ئێمە ناو خۆمانەوە یەک زاڵ بووین بەسەر یەکەوە یەک یەک هەر کەسێک یەکی تۆمەت بار ئەکەین پارتی خۆی لە یەکێتی باشتر ئەکا یەکێتی خۆی لە پارتی باشتر ئەکا یەپەکە بە هەمان حاڵە ئایا ئەگەر یەپەکە باشتر بێ یان یەکێتی باشتر بێ یان پارتی باشتر بێ بۆ ئەمڕۆکە یەکوتری تۆمار ئەکەن ئەگەر یەکوتر یەکوتریشی تۆمان بار نەکەن بۆ بە ئەڵەمی حزبەکانی خۆیانەوە ئەچن بۆ بەرەکانی جەنگەوە هیوادارم ئەم برای بەڕێزەم وڵامی ئەمەم باتەوە ئایا لەبەر بەس ئاخر قسەکەم وان بەرپرس نین لە مێژوو و لە خەڵکی ئەم ئەم چوارپارچەی کوردستانە کە ئەمڕۆکە قەیرانیان بۆ ئێمە دروست کردوە بۆ ئێمەی هاوڵاتی بێ دەستهەڵات سوپاس بۆ تەوەرەکەت برای گیان. بەلێ زۆر سوپاس بۆ تە کاکێ بارزان پەیوەندیەکەت گەل مە دایە کاکێ مستەفا فەرموو. مەرحەبا برا باشی؟ گەلەک ساغ بی تو چاوانی؟ برا نسبەت بۆ ڤی شەڕێ شەڕێ داعشێ نسبەت کۆبانێ بەلێ. کۆبانێ ئەم هەمیت عاجزین بۆ کۆبانێ فەرقا کۆبانێ و مهابات و باشور و باکور و دیاربەکر و هەمی کورد نینە بەلێ. فەرقا هەمی کوردان نینە بەلێ. و ئەگەر ئەگەر ڤێ گاڤێ تارێت هەڤپەیمانا لێت دەن ئەگەر ئەگەر جەنابێ سەرۆکی نەبا یەک تارێ و یەک دەولەتێ ژی خۆ لمە نەدکرا خودان کۆبانێ قەسرێ داعشێ تیەتان بێت پشتەڤانیا هەرێما کوردستانێ بکەت ئەڤە خر سەر خەماتی جەنابێ سەرۆکێ وێ جەنابێ سەرۆکێ خوەی ل ڕەبیعەت بەرەێ دا جەپەی وێ هەنێ یل بەر سینگا دژمنی دگریتن ئەو کوڕ ڤە شێخ مەنسوور ڤە پەمی ڤە ئەم هەمی پشتەڤانی باکوورین باشوورین ڕووژهەلاتین ڕووژاڤانە فەرقا باشوور و ڕووژاڤا نینە بلا سیاسەتێ نەکەن بۆ تشتەکە ئەوێ دی ئەو کابرای بەرێنی کە بەحسێ پەیوەندیت یەکەتی و پارتیت کرد چ نابەینا پارتی و یەکەتی دانام ئەم هەمی کوردین ئەز پارتی بم تو یەکەتی بی هەمی کوردن ئەم هەمی بۆ ڕۆژاڤا عاجزین بلا کەس ڤێگاڤێ خوا شەریف نەکەتان ئەوێ دیا یەپەکێ بکەت مەتحف یەپەکێ بکەت یەپەکێ وەل وەل کوردستانا با یا ڕۆژاڤا کرد. بەلێ کەکێ مستەفا ڤێرێ ڤێرێ دەنگێ مە دگەل دەنگێ تەیە ئەم ژی وێ داخواز دکەین کو ئەم هەمی کورد ئێک دەنگ بین وەکێ جەنابێ تە ژنوکە ئاماژە پێ کری کو بلا ئەم هەمی ئێک دەنگ بین نەکو ئەم بێژین پارتی یان یەکەتی یان ڤێ حزبێ وەکی جا نوکە تە بخۆ ژی گوت یەپەکێ بو سەبەبێ هندێ کو ڕۆژاڤا بێتە خراب کرن بلا ڤێرێ ئەم هەمی دەنگێ مە هەمیە ئێک بیت ئەم هەمی ئێک دەنگ و ئێک دەست بشێن بەرەڤانیێ ژ ئاخا هەرێما کوردستانێ بکەین ب گشتی. تە چ پرسیارش مێڤانێ مە نەبوون کەکێ مستەفا؟ بەلێ زۆر سپاس بۆ تە کەکێ مستەفا. مامۆستا گەر بێنە سەر پرسیارا کەکێ بارزان وی ئاماژە پێ کرد کو ب دیتنا تە تو نابینی حزبێن مە yên her چار پارچên Kurdistanê سەبەبێ ڕەیسینە کو یان ژی هوکارن کو ev çekdarên têrorîstiyên Daiş bihêne rû li Herêma Kurdistanê bigirin. Ji ber ku heger em bibînîn her hizbek her layanekê pişikdariyê di şerê de bike dibîtin bi bîr û boçûnekî yan bi alayekî heger çi nebîtinan bi remzekî ku bizane ku ev e hêza kîş hizbê ye. Yanî vêrê ew amaje pê diket ku em Kurd ne êk dengîn yan dîtina te kanê ev e dibîte hokar ku çekdarên terorîstiyên Daiş bişên pitir kontrola Herêma Kurdistanê bikin. Bi rastî ez pir nadim yanî em bêjin hêzê me yê Kurdî yan partiyê me yê siyasî ez bawer im yanî xwedî serpêhatiyî ne. Lê tu bixwazî nexwazî nakokiyê siyasî yanî carne dibin sedemeke bingehîn ji bo qelsbûnê tevgera Kurdî. Di derbarê leşkerî, di derbarê siyasî, heta derbalê derbalê diplomasî jî. Ev tişta jî gelek sedemên xwe hene. Yanî beşek jê girêdayîne bi bi rewşa bi giştî ve. Rewşa siyasî bi giştî. Ji bo ji bo vê jî ez bêjim yanî û hîro di hember vê êrîşê hanî hovane ev êrîşa ne ser Kurda tenê ye. Bi ser hemû devera hatî qewimandin û şolandin. Û wek gelê Kurd wek hemû gelê nav vê navçeyê de. Ew jî gelek ziyan dan û gelek êşî dan. Lê em di vê demê em dixwazin rast e nakokiyê siyasî rolekê dilîze ji bo qelsbûna eda yanî karê siyasî û karê ji bo ji bo berjewendiyê gel. Rast e, lawaz dike. Lê tiştî em dixwazin hewl bidinê kî wînin ziman ser îro hîro mirov karê gelek aroziya deynê alîkî karê çareseriyekê jê re wînê. Lê em dixwazin piçek dem kurt e û demekî zehmet em nehatiye dilîzin. Taban ew jî encamê xwe jî hene, netaicê xwe hene. Di demê berê de tedbîr nehat standin bi rengekî karibin Kurd hîro pêşgiriyê xwe bikin. Ev jî yanî ez karim bêjim gelek sedemên xwe hene. Ne bes sedemê navbera partiyan. Na. Sedemê xwe pir girêdayî ne bi rewşa gihîştî. Hê çê dibe di hemû deverê Rojhilata Navîn bigihîştî. Kak li berhengê bêne li ser careka diyar vê pirsiyarê ve çi bihête kirin da ku ev nakokiyên siyasî di navbera hizbên me yên Kurdistanî de nemînin? Bi rastî ez bawer im yanî wextê mirov bi hestê netewiyetê raman bê û ev hesta bişuxilîne û ser mijûl bê û û em bêjin bigihê rolekê projeyeke netewî hemû destekê Kurda wînên hev û hevrarûnin û karibin yek biryar deynin û karibin hemû pirsgirêkê nav Kurda de diqewimê ser asta her çar parçeyê Kurdistanê karibin şîrove bikin bi rengekî rasteqîn û karibin ser wê ser wê bingehê bigihên biryareke netewî. Belê. Kak Rêbereng bêne ser hestê netewatiyê bi dîtina te wek nivîserek çend hestê netewatiyê li dev takê Kurd yê berz e? Bi rastî em di demê me de niha em bêjin di nav waqeyê me, waqeyê siyasî di nav Kurda. Ez karim bêjim ê hişt em bigihên vê rewşê aloz ew bi xwe ne hestê netewî bû. Rast cilkekî netewî lê kiribûn lê bi rastî ne ne hesteke netewiyê zelal bû. Heger hesteke netewiyê zelal ba bi rastî wê Kurd karibana yanî xwe qebûlkirin bidana ser asta cîhanê. Ev nakokiya nehatin qelskirin, nehatin ewkirin. Yanî him derfet çênebû, him çarçove ji wanî mestir bû. Yanî sedem gelek in. Lê tiştê em niha dixwazin hemû hêzên Kurdî bigihên biryarekê. Biryarekê karibin ev êrîşa kêm bi kêmayî bi kêmayî ev êrîşa dûrê deverê Kurdî xin. Belê. Mamosta wekî cenabê te amaje pê kirî ku ew hetoneke em gehiştîn ne ku hestekê netewayetî bû. Baş e eger ev e ne hestê netewayetî bît baş e çi ye? Bi rastî çi heye yanî ez dibêjim yanî ev hestê netewayetî dihêlê mirov bigihê merhela karibê navçeyê xwe biparêzê, karibê çareserî deynê, karibê hemû yanî beşdar bike hemû hêzê siyasî di nav Rojavayê Kurdistanê bi rastî gelek nakokiyê bêtir çêbûn ew ew hişt mirovê Kurd yanî dîkevê koçberiyeke di milê derûnî de. Yanî penaberî ji jê peyda bû, wendabûn jê peyda bû û derbiderî jî jê peyda bû. Lê em dixwazin îro ser va tiştana hemû bisekinin û karibin êrîşî ev nexweşiya bikin. Kak Rêber li berî nike cenabê te amaje pê kir ku ya pêdiviye bi zîtirîn dem layenên siyasî bigehine biryarekê. Bes tu nabînî ku zoriya pêtivî bû li berî nû kem gehiştbana biryarekê, gehiştbana komdengiyekê. Bi rastî ew ew yek ji wa pirsê hanê mirov tîne serê xwe. Lê bi vê pirsê tenê mirov nikare bigihê çareseriyekê. Lê karê hîro vê vê bûyerê qezinc kê. Çawa qezinc kê? Hemû Kurda wînê hev. Belê. Kak li berhengehan bihêne dîsa me li ser bajêrê Kobanê û hêrişên çekdarên terorîstî yên DAIŞ bi dîtina te wek nivîserek ta kengî ev hêrişe dê li ser Kobanê di berdewam bin? Bi rastî armanceke wan ji vê êrişê hê ketina Kobanî. Belê. Yanî wê berdewam bê heta Kobanî bikeve û piştre jî wê çavê xwe bidin Efrînê, wê çavê xwe bidin deverên din Cezîrê heta hemû Rojavayê Kurdistanê dagirker bikin. Belê li vêrê ew dişên ku bajarê Kobanê kontrol bikin. Çawa? Çekdarên terorîst yên DAIŞ dişên bajarê Kobanê kontrol bikin heta ku çav li deverên din Kurdî bigirin. Bi rastî ew gelek deverê sînorî berê dagir kiribûn. Belê. Niha meselen devera Rebîa ket kontrolan îro pêşmerge pêşmergeyê Rojava pêşmergaya Hikûmeta Herêma Kurdistanê yanî tiştekî baş kiribû. Belê. Ev ci ev deverê sînorî Belê. azad kiribû û ev tişta jî dibe tiştekî destketiyekê ji bo me û dibe piştgiriyekê ji bo berxwedaniyê Rojava. Belê. Yanî çi ber çi tiştekî çi serkeftbûnekê çêbibe di devereke kurdî bervajî wê sûdê wê tê ser deverê kurdî yê din. Belê. Û bervajî yanî li eks sehî. Yanî hîro em gelek şehnaz bûn. Deverê me yê kurdî hîro têne rizgarkirin. Belê. Ev sê gundê hatin rizgarkirin bi destê va kesê Va şervanên Êzîdî tiştekî pir baş bû. Belê. Û ez dîsa jî careke din dubare dikim bangawaziya xwe ji Serokêtiya Herêma Kurdistan Serok Mesûd Barzanî hîro wek biye ji me re wek hadînakê ji ji hemû karên me yî ji bo netewiyê pêş da. Em ez bangawaziya seroketiyê dikim karibe dest bide berxwedaniyê berxwedaniyê Kobanî îro ez bawer im hemû xelk xortê Kobanî ne li eno çi dest ne destekê tu partiyê tu ewê hemû berxwedanî dikin ji bo aramî ji bo ev êrîşa red bikin. Ji ber ev êrîşa ne ser partiyekî ser hemû e. Belê. Kak Rêber heger bihêne li ser Tirkiya û piştevaniya wê ji bo çekdarên teroristên DAIŞ tu dibînî ku dewleta Tirkiya piştgîriya çekdarên teroristên DAIŞ dike. Bi rastî wextê mirov sînorê xwe em bêjin negirê hember çûn û hatinê terorîstan û hîro bibînê pêş çavê xwe gelek tê wêrankirin, tê xenqadin, tê penaberkirin û zanê sedem çi ye. Ez bawer im dibê dibê destekek ji vê bûyerê, dibê alî alîgirek ji vê terorîstê. Lê hîro em tiştê dixwazin jî û hêvî dikin ji vê hikûmeta Tirkiyê siyaseta xwe vegerîne û karibe karibe hember va êrîşa rê nedê va terorîstana pîlanê xwe yê qirêj berdewam bikin. Belê. Eger em bêne ser biryara Serokê Tirkiya Recep Tayyip Erdogan ku biryarek da ku ez dê şerê li dijî çekdarên terorîstî yên DAIŞ kem tu vê biryarê çawa dibînî? Tu bînî ku dê şerê li gel çekdarên terorîstî yên DAIŞ ket yan jî ne? Bi rastî biryara wî baş e û biryara wî yanî gerek zû bibata. Gerek berî ji destpêkê yanî rûdanê ê bi dest êrîşê DAIŞ hat çêkirin û hat pêk anîn. Gerek di wê demê de va biryara bida. Gerek destpêkê wextê Amerîka xwast vê hevbendiyê çêkê ji bo bombebaran bike DAIŞ'ê gerek ji wê demê de tevlî vê hevbendiyê biba. Lê tiştekî baş e vê biryarê da bi rastî. Ez vê biryarê dame bi rastî. Kenerînê min ke nivîskar ez vê biryarê dame. Ez dixwazim bi rastî. Beşdarbûna Tirkiyê di nav vê navbendiyê tiştekî baş e. Belê. Yanî tiştekî bikêmayî karibe karibe berî Kobanî were ketin karibe vê êrîşê red bike, dûr bixe. Heta karibin va karibin yanî Kobanî dûr bixin, nekin nebin vê meydanê komkujiyê. Belê. Mamosta bi boçûna te boçî ev biryara Serokê Tirkiya zî net hate dan yan jî zî ev biryara neda ku şerê li dijî çekdarên terorîstiyên DAIŞ biketin? Ji ber jê tê xwestin wek dewleteke Tirkiyê di nav nav mewqeyê xwe navendiya xwe yê sereke dilîzê di nav vê Rojhilata Navîn. Jê tê xwestin hîro helwesteke xwe yê diyarkirî hebe ji tiştê tê çêkirin di vê demê de. Ji ber wê jî yanî Tirkiye wextê vê biryarê da ev biryara tê jê xwestin yanî bixwazê nexwazê kê va biryara bide. Belê. Mamosta eger em bêne ser rewşa wan awareyên rû li Tirkiye girtîn û ke ew di çi rewş de jiyana xwe diborînin? Bi rastî rewşeke herî zehmet e. Rewşeke yanî rewşa hemû penaberan kê çawa ye? Rewşa xelkê me yê Iraqê dema bi nodî dema sala nodî de çawa her deverê de penaber bûn? Ew tam rewşê Kobanî niha. Belê. Serederiya Tirkiya digel van penaberan ya çawa ye? Bi rastî nebûye şeklê ê mirov dibîne yanî gelek ji wanî hîn bêtir ba. Eger em bîne ser bajêrê Kobanê bi dîtina te boçî çekdarên terorîstî yên DAIŞ hende hewal bo ser Kobanê hebûyne? Bi rastî hedefên xwe hene ji ber Kobanê ketî navbera Efrînê û herêma Cezîrê. Ka wextê Kobanê bibe karibe mesela karibe bişkînê Rojava bike du par. Karibe hino hino deverê din jî dagirkir bike. Belê. Mamosta Gemîle ser harîkariyan deverên diyên Kurdî bo Kobanê bi çi şêweyek bû yan jî çawa harîkarî digel Kobanê dihate kirinê? Bi rastî ev alîkariyê baş bûn. Alîkariyê saziyê Xêrxwaza Barzanî wextê gelek tiştê tiştê girêdaye bi tiştê pêwîst ji bo penaberan da saeta wê xweş tiştekî pir baş bû. Lê em dixwazin berdewambûn hebe vê alîkariyê û em dixwazin jî alîkariya leşkerî jî were danîn. Ji ber hîro ka ka çekê leşgerî tune bin mirov ba deverê xwe biparêze ev devera namîne. Hûn dibînin yani dimeyzînin ev navçeyê DAIŞ'ê ev hêzê DAIŞ'ê çi çekê ji Mûsilê yan ji Reqayê anîbû. Belê. Çekên hanî ne normal bûn. Ew bi vê çekana karibû bigihê ev ev pêştbûnê gelek pêk bînê. Belê. Û bi rastî jî ez karim bêjim Kurd hîro di Rojava de sînorê Tirkî diparêzin. Dirêjiyê sînorê Tirkî diparêzin. Ne bes deverê xwe sînorê Tirkî jî diparêzin. Yanî hîro Kurd hîro xwe îspat kirin weke cîgeheke aram ji hemû xelkê Rojhilata Navîn. Ev tişta jî ne hêsan e. Di demê şer û demê ev tiştê çêbî tiştekî ne hêsan e. Kurd hîro şer, şervanê xwe ne jî û parêzvanê sînorê jî. Belê. Belê peywendiyek digel me de ye kekê Mistefa fermo. Merheba bira. Serçavê min keke Mistefa. Xêra namê vanê te dikene welî. Zor spas. Em zor bi xêra binavî dikin bes nisbet bi Rojavayê Kurdistanê. Belê. Sebeb çi ye ehzabên Kurdistanî li wêrê hev nagirin ê ku di nagirin sebeb çi ye? Belê. Boçî YPK kesê dî qebîl nake ji xwe zêdetir? Belê. Gele ehzabê Kurdiyê tên. Hizbi Demokratê Kurdistanî me çekdarê heyl bêrê çêtin çi de Sûriyê nahêlin bira. Belê. Em hemî misaidîn. Em hemî misaidîn biçin Rojava bergiriyê ji Kobanê bikin. Bes nahêlin. Sebeb çi ye? Belê. Belê zor spas bo te kekê Mistefa. Mamosta Gemîle ser pisyara kekê Mistefa ku Rojavayê Kurdistanê sebeb çi ye ku layenên siyasî êk nagirin? Bi rastî gelek sedem hene. Ev sedemana jî pirî xwe girêdayne bi berjewendiyê partîtî. Heger hîro mirov însanên Kurd bi rengekî netewî bifikire, yanî hîro Kurd gerek hemû dest bidin hevdi, nenêrin meselen ev ev hêza çi hêz e, ev hêza çi kirî û çi nekirî. Em di vê demê dixwazin bêjin. Yanî gelek qersbûn çêbû. Gelek tiştê wî bi vî rengî çêbûn. Em ez hîro yanî ez hemû ji hemû hêzên kurdî ve yek zimanî dibêjim. Hîro divê em yek bin. Divê yekbûnê biafirînin. Heger em nikaribin ev yekbûnê çêkin ji ber çi em berpirs in. Berpirsbûn ji xizmetê tê û bi rastî jî em gerek hîro di vê demê de yekbûnê xwe yê kurdî ji zû amade bikin nav Rojavayê Kurdistanê. Belê. Belê nivê ser Rêber Hebûn zor spas bo te û bo amadebûna te û dubare tu bi xêr hatî bo êvara Badînan. Sax bî, saeta we xweş. Zor spas. Belê bîneran ji ber ku egerekê teknîkê em neşên berdewamê bideyne xeleka xwe ya evroke li vêrê jî em dihêne dumahiya xeleka xwe ya evroke. Hêviya me ew e ku me şiya bîtin xizmeta hewayên berêz kiribîtin ta em û hîno xelekeka dî û babetekê dî Xwedê harîkar û piştevanê me hemiya bîte bi xatira hewe.